Dema ku şerê li Ukraynayê dikeve sala xwe ya duyemîn, Ukrayna dibêje ku ew êrişên dijwar yên Rûsî li eniya rojhilat paş vedixe. Dema ku alîkariyên leşkerî yên nû digihin wan. Roja înê yekem beşa tankên girîng yên Leopard 2 ji Polonyayê gihiştin Ukraynayê. Rêberên me yên leşkerî yên paya bilind bi rastî bawer dikin ku tiştên ku herî zêde pêwîstiya wan niha heye, şanên zirxî, şanên topan û şanên berevaniya esmanî ne. Evin ew tiştên ku em bawer dikin ku ew dêt hefte û mehên pêşiya me de li vê derê bi rastî pêwîst bin. Ji ber ku Rûsya ji bo operasyonên êrişkar yên nû xwe amade dike. Rêveberiya Biden dibêje ku ew yek ji ambargoyên xwe yê herî girîng heta rêja îro li dijî Rûsyayê derdixin. Pakêta nû zêdetirî 200 kes û kampaniyên din hem li Rûsyayê û hem jî li welatên din dike armanc. Yên ku bi piştevaniya şerê Rûsyayê tene tawanbarkirin wekî Çînê. û min got eger hûn piştevaniya vê hûvîtiyê bikin dibe ku hûn bi heman encaman re rûbirû bimînin. Biden û rêberên Grupa Heft online roja înê tigel Zelenskî civiyan û sozdan ku ev dê piştgiriya darayî û leşkerî bi qasî ku pêwîst bike xurt bikin. Li Kiyevê Zelenskî xelatên devletê yên pehelkefta salvegera destpêkirina şerî da pêşkêşî berpirsên olî yên leşkerî kirin. Netewên Yekgirtî dibêje 13 milyon Ukraynî ji malên xwe hatine derxistin. 8 milyon ji wan penaberin li Ewropayê. Di vê naberê de Ukrayna neçare ku bajarê Baxmutê yê rojhilatê ragire. Fermandarê hêzê vê yên bejayî diçe vê derê da ku bi xwe alîkariya rêvebirina berewaniyê bike. Dema ku Rûsya hevil dide ku vî bajarê dorpêç bike. Raporta Patrick Rewell, Cet û Zel Deng Amerîka.